نابێ خودێ مەزن و دلۆڤان ئیرۆ کوردستان هەموو ژئالیەکی بە هەستە بترس و نەحەتیت کات سەربابەتێ گۆڕینا سیستەمی دەستنیشانکردنا سەرۆکێ هەرێمێ و بزافکردن بۆ نەهێلانا سەرۆک بارزانی vê çendê کارتێکیری کریە سەرپێکهاتên civaka Kurdistanê ji êzdiya û mesîhiya û kakeya û musilmana bêguman dê tesîreke xirab hebit serbaredoxê pêşmergê qehreman dijî şerê Daişê û dê Kurdistan berib ayndekî venê diyar rot. ئیرۆ ڕۆژ کوردستان گشتی و ئێزدیخان تایبەتی دڕەوشەکە دژوار و نەخۆشدا دەرباز بیت دەبێت هەموو وڵات ئیلهەمبەر vê rawestê çûnke dijmintirîn kes êl 1000 kilometrê sunûrê Kurdistanê. Ev çende dixwazit ku civaka me jî êk girtî bit bo serkeftinê vî şerê dijwar û mezin de ji aliyekî dî ve hikûmeta Kurdistanê û xelkê me qeyraneke darayî dat borit. Zê debarê hêrişê bombardkirina firokaxanê Tirka bo balafirnê Tirka û kuştina xelkê bêguneh hêceta PKK ve. Em wekîlê Mîrê Êzdiyan û civata ruhaniya Êzdiyan û hîspî û maqûlên Êzdiyan daxwaza mana cenabê serokî dikeyn vê qonaxa nazik de. Çûnke ew girantî û parêzerê pêk ve jiyanê û ol û netewê cuda û cuda ne li Kurdistanê de. Hîviya êzdiya ew e ev gengeşe bihêta paş êxistin da ku nebite egerê parçekirina civata Kurdistanî û şîna wê bite rizgarkirina şingalê û başîk û behzan û tilkêf û deverê dî her wesa azadkirina kiç û jinê êzdiya destê Daeş de da ku xelkê me ê nav kampa da divê havîna dijwar da û germ dat borit serbilindî bi zivirta cihên welatê dixwe. Îro armanca mezin û serekî harîkarî û piştevaniya hêzê pêşmerge ye ka dilsar û sis nebin divî şerê mezin û pîroz da. Armanc bila parastina êkparçeya Kurdistanê û civaka Kurdistanî bit divî şerê dijwar da û li ser gel û welatê me ev dijwariye dûr bikevit. Civata ruhaniya Êzdiyan û rî û spî û maqûlê Êzdiyan. Zor spas.